Belê temaşevanên hêja mijarê em berdewam dikin lê vê carê mêvanê min heye Doktor Nezîr Akyeşîlmen ji Konya li gel me dibe. Silav bo te Doktor Nezîr. Doktor pêwendiyên İsraîl û Tirkiye jêr, jor, baş, xerab niha dîse di rewşek gelek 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 xerab de. Lê ev ev yek tesîrê li pêwendiyên aborî nake. Nirxandina te li ser wê bigirim dest pê kede doktor. Kerem ke. Belê weke we gotiye ez Tirkî ji eslê wê ev gelek têne nikaşê dibêjin hevkasê Erdogan û Netanyahu anî li hemberê hevdû gotinê hewqasê dijwarî dibêjin lê belê têkiliya wa ya aborî weke berî dewam dike û li ser vê jî eslê wê yê Bersiva civaka sivîl ya bi taybetî yê îslamî li Tirkiyê gelek li ser vê disekinin çimkî dibêjin gotinê we û kirinê we ne weke hevdû ne. Gotinê we hûqasî gotinekî dijwar dibêje Erdogan hero dibêje Îsraîl dewleteke terorê ye ê lê belê têkiliyê xwe yê aborî qut nake. Ev nake demekî ji bo ji bo Raya giştî û qasî dibêje ne ya bi anî xas e gotina wî ne ji dil e. Ji bela wilo gelek li Tirkî ji eslê wê li ser vê civakê yê sivîl gelek disekinin û Doktor her wiha di wê çerçeveyê de ger em bigirin birêz Zakiye Şilmen nuha wilo xuya dike wilo xuya dike ku şerê navbeyna Îsraîl û Hemas de demekî kurt xilas nabe. Yani wê demekî dirêj bigirê ev şer. Yani di vê prosesê de li gora bahweriya te peywendiyên Enqere û Tel Avîv xerabtir dibin, tu çawa dinirxîne? Yani heta ev şer dewam bike têkiliyê wa wê ber nebaşiyê ve Wê çi ne dibêjim. Lê belê têkilî xwe temam qut nakije. Ev her du ku jî Tirkî jî Îsraîl jî hûn zanin mutefikê Amerîka ne li heremê. Amerîka di nav wa de her wextî dîplomasiyê dibûrêne dibêje têkilî xwe qut nekin ta min karin li boy li gora Raya giştî biştalin hiwqasî wê tolere dikin lê nahêlin ku têkiliya we temamen qut bikin. Her du dewlet jî ji xwe re difikirin ku îhtiyaca we bi hevdu heye dibêjim. Gotinê we li ser gotinê dibênin weke we gotiye têkiliyê we ya aborî weke berê berdewam dikin. Tirkiyê sa îxracata ya demir û çelik tenê qedexê bike gelek zerarê wê bîne Îsraîlê belê wê jî nake. Tu zanî menfeata we ber hevdû heye. Li ser vê li Tirkiyê jî gelek niha weke min gotî disekinin astê wê. Kekê Nezîr yanî duhî bû pêr bû yanî Îsraîlê diyar kir ku li her cihî dê êrişî Hemasê bike. Tu dizanî nav jî dan. Got ku li Lubnanê bê, li Tirkiyê bê, navê Tirkiye de ku em dê êrişî Hemasê bikin. Ev yek dikare çi bandorê, çi kargeriyê li peywendiyên Tirkiye û Îsraîlê bike? Ger Îsraîl êrîşî hin hin aliyên Hemasê li Tirkiye bike. Yan niha armanca Îsraîl ew e ku ku Hemas zaf Zeyîf bikî anî û niyeta we ew e ku Xazzê bike du parçe û di nava wê de jî dîsa diwar çêbike, nehêlê ku yê başûr û bakur werhasil dîsa li wê dirê jî dîsa parçe bike. Li ser vê disekinin ez dibêjim plana we û projeya we û stratejiya we ya ya dûr ev e. Lê belê ev ne tiştekî wilo hesanî ye, qas hem wê wext girê hem gelek wê ji dinyayê jî hêv qasî reaksiyonê distêne Îsraîl. Dewletê Rojava jî hino hino siyaseta xwe diguherênin li hemberê Îsraîl. Çunku tişta ku Îsraîl dikê nayê qebûlkirin. Hûn zanin hem zirara dê sivîla û hem sûcê herbê dikê. Ev nakê dinya tev li ser disekinê. Û em niha dimeyzin ji bela ku siyaseta dewletê Rojava ya Amerîka bi xwe jî hino nû hatiye guhertin. Ebê Îsraîl vê zehf zehf ku zanibê hêvqas wê zehf dirêj bê wê li derekî sekinê li gora yanî tişta ku ez dibînim. Lê weka gotî ev heta ev şer berdewam bike û piştî wê re jî weka wextekî ye dibêhê jî Têkiliyê Tirkiyê û Îsraîl wê ne baş çin lê wekî li pişt dêriya li pişt dêriya dîsa ya aborî wekî dî ya dîplomatîk têkiliyê xwe berdewam dikin yanî ji di ya ji derve ya ku tê dîtin li ber xelkê cuda ye ya pişt dêriya cuda ya bê siyaseta we tevda. Kekê Nezîr nuha mesela Tirkiye te dît girêdayî şerê li li Xezzeyê Yanî helwesteke zelal heye. Tirkiye dibêje kiryarên ku Îsraîl li wir dike kiryarên terorî ne. Wisa bi nav dike. Netanyahu bi xwe weke qesabê Xezzeyê bi nav dike. Û heman demê de jî dibêje em dikarin bibin garantor di navbeyna her du aliyan de. Yanî Îsraîl dê çawa qebûl bike mesela garantoriyekî Tirkiyeyê ku bi vê tundiyê ku di dinyayê de tu dewleteke din bawer dikim bi vê tundiyê li hemberê Îsraîlê gotina nabêjê bi kêmanî. Kerem kin. Ê belê li gora lêkolînê yê aşitiyê heke hûn bixwazin ku bine navberê dit aliya gereke hûn bê teref bin. Belê. Hûn zanin Tirkî beriya niha bi sala wa salê 2007 heşta wa de rolekî hal û leyîst li hemberê piştre wextê ev weka van minît ew bûrîn çêbû Îsraîl got ji vir û pê de Tirkî ne navber navberê me de ye çimkî got alî girtiye. Di ser siyaseta aşitiyê de tabî kî divê yê got navberê anî wa hevdû lev bênê gereka bêteref bê yanî Tirkî gotinê wilo dibêje lê li gora heqîqetê li gora ilim li gora ilmê aşitî ev tiştekî zor e yanî li gora siyaseta nav dinyayê de jî sadece ser gotinê dimêne dibêjim. Belê. Spasiya te dikim Doktor Nezîr Akeşilmen ji Konyayê li gel me bû.